قراخ قراخ وزایا بدو آدرسمش پیسپونی رزگار دکن. کامپانیا جینگه پارێزیە ji alî parêzgariyê ve hatiye destpêkirin. Xwendekarên zanîngehê xwebexş, jîngehparêz û welatî beşdar bûne. Parêzgarê Dêrsimê ji tora medyayê ya Rûdawê re got, ji niha û şûn de bi bername xwezaya Dêrsimê paqij dikin. En az ayda bir defa bu özellikle Mahane bi kêmanî carekê vê çalakiyê li newala Pilemûriyê û newala Munzirê dikin û me biryar li ser vê yekê daye. Hinek car li gel karmendên parkên niştimanî, hinek car jî di çarçoveya projeyên berjewendiyên giştî de li gel xwendekar û karmendên xwe, hinek car jî ez bi xwe dest pê dikim. Bi rêya tabelayên cuda rênmayiyan didin û xelkê hişyar dikin. Yek armanca hemû çînên cuda heye, ew jî paqijkirina jîngeha Dêrsimê ye. Hinek beşdar ji dervê Dêrsimê jî hatine. Îro em li viranin em Tuncelînin, em ez Merdinliyim. Tuncelî li vira pir xweşik e, li vira Muzur Vadîsê heye. Me îro hatî li vira, bo em li vira temizlikê bikin. Li gel kampanya paqijkirina jîngehê daxwazê ji welatiyan dikin ku dema diçin seyranê û kom dibin xwezayê ji pîspûnê biparêzin. Bi taybetî ava Munzirê paqij bihêlin ku bedewiyeke gelekî niwaze daye navçeyê. Em hatine ji bona wek me got paqijiya vê dera paqijiya derdora xwe em dibêjin biraqa kes çopê xwe navêje erdê biraqa derdora xwe temîz bihêle ji bona ne ji bo me ji bona ê pêşiya me ê dawiya me ew ê werin. Li gor amarên parêzgariya Dêrsimê di 2 salên derbasbûyî de hejmara geştiyaran zêdetir bûye. Salane zêdeyî 2 milyon geştiyar serdana Dêrsimê dikin.